Heja rojnamevana Kurdî Medya ji Azerbaycanê Îbrahîm. Bernameya Cejna Zimanê Kurdî ye li bajarê Almatiyê yê welatê Qazaxistanê. Kurdan li her derê cîhanê cejna zimanê Kurdî bi coş û kelacan pîroz kir. Kurdên Qazaxistanê jî bi pêşengiya Komeleya Kurdên Qazaxistanê ya Berbangê û Koma Hunerê ya Bêdawî li Almatiyê Cejna Zimanê Kurdî pîroz kir. Rûmeta me, zimanê me, şerefa me, namûsa me, zimanê me dayika me ye. Em çiqasî dayika xes dikin em ewqasî jî gerek zimanê xes dikin. Çima? Cara ewilîn em çavê xwe vedikin dinyayê, mamostê me yê zimanê kurdî dayik e. Dayik me hîn dike. Ez her derecekî ku de diçim dibêjim ku ez zerevê diya xwe de xeber didim. Diya min çi zimanî, çi zerevê ez hîn kirime, ez zerevê diya xwe xeber didim. Zimanê diya xwe xeber didim. Zimanê diya min jî zimanê kurdî ye. Ez wê gelek serbilind im. Di bernameyê de li ser girîngiya zimanê dayikê axaftin hatin kirin û sînevîzyon hatin pêşandan. Em kuştine, em hincirandine, em darda kirine, em kêrine hepsan. Lê me zimanê dayika xwe bîr nekiriye. Zimanê kurdî bira bijî dayika kurd. Disa dibêjim bira bijî dayika kurd. Dayika kurd çiqas şirîn e, ha qasî jî zaravê wê şirîn e. Endamên Koma Hunerê ya Bêdawî jî bi govend û konsêra xwe bername rengîntir kirin. Kurd wekî ku zimanê wan heye, kurd jî heye. Ziman ku tune be kurd jî tune ne. Meriv bi zimanê xwe xwe dide naskirinê. Bona wê jî em dibêjin zimanê kurdî zimanê nasnama me ye. Ji Navenda Medya Kurdî ya Azerbaycanê Îbrahîm Aliyev dîmenên bernameyê ji Rûdawê re şandin û ragihand, Kurdên Qazaxistanê car caran kom dibin û çalakiyên hunerî û zimanî saz dikin.